Rastî jî ev jî tiştekî gelekî zehmet e ev tecrîda ser serokatî têye kirin. Nahêlin weka mihamiyê wê wî çine bar. Bi rastî jî çend dewlet hemû jî zanî lazim e her di esbûa mihamî çûba bal û hevdîtin vî re kiribana û peyva wî dîtbana weka Ji miletê bindest re ew peyvê serokatî jî hatibane gotin weka hîç em ê êrekê mirtah bûban û ev miletê ke piştgirtiya wî dike ew jî kê mirtah bûba. Bi rastî jî tiştekî gelekî zehmet e û em bangawaziya xwe digihîne her dewletekê rabine ser xwe û miletekî xêrxwaz rabiye ser xwe û vî tiştî qebûl neke bila me hemiyê wî heriş isbûekî her du isbûa çine bal hevdîtinê vî re çêkin û bibîn. Dewletê ke piştgirtiya wî nakin ew jî ew nahêlin ew dextê li ser dikin nahêlin hevdîtinê vî re çêke haka dext dewletê dî dext li ser Tirkiyeyê kiribe ser Erdogan kiribe wê ne bi xêra xwe hevdîtin bi serokatî re çêkibane ew jî weka gelek dewlet jî weka piştgirtiya Erdogan dikin nahêlin hevdîtin tirsin haka hevdîtin vî re çêkirin tirsin weka Weka dibêjim tiştekî dîtirî nû bê belavkirin weka milet hîç xurttir bê hîç qewettir bê hevalên wî hîç xurttir bibin ji wê ke tirsin nahêlin hevdîtin vî re çêbê û bi rastî serokatî jî tiştekî gelek herî muhimtirê ye li ba me yekser weka em bêjin miletê me yê êzîdî tiştekî gelekî mezin e li ba me û gelekî bi qedr e jî. Weka em fikrê wî em pîş ketên, weka em ber xwe disekinên, fikrê wî weka gelekî pexş e fikrê wî niha em fikrê wî dimeşîn ne weka berê. Kî însanê weka xêrxwaz bê û wisa bikine nêv çar dîwara de ew yeke wisa kirî xelet e. Kirnayê însanekî fikrê wî paqij her miletekî bindest vebê, her însanekî nezan bi zaneka pîş biêxê li ber xwe bisekînê. Kirnayê min yekî wisanê bigna nêva çar dîwara tiştekî ne neyê qebûlkirinê. Serok derket tirsin weka fikrê wanî qirêj bi ser nekevê. Haka derket û paş ew ev reys û ewê dîtir hemû bine tune. Ev reysê dîtir hemû weke lewa xwe şexsî digerîn bes ewan bes dirave û mafya ye û tiştê wisan. Ev reysê dîtir hemû bes awan dirave ser dirav şixul. Ev rezîl û belengaz hat kujin û her li malê dixwîne û malbatê wan mirtah in û ew mirtah in û nefsiya wan mirtah e ne xema wan e şebê wan bimirê bimînê. Nexema van reîsê dîtir e wisa berê şebê bes serokatî bi rastî şebê xwe difikirê divê şebê wî pîş bikeve divê şebê wî ser xwe bisekirê li ber xwe bide. Ji ber serok Apo ev di salan e hêlên hevdîtin bi serok in em weka dayikê Şingalê em şermezar dikin. Ji ber muhamiyê wan çine ba wan nehêlin derbas bin û ev munezema CP çine ba wan nehêlin derbas bin. Em gelek zehmet dikêşin weka serok çilo li zîndana bû em şik zehmet weka wî dikêşin û me divê muqabele bi wî çêkin bi malbaba wî van munezema van muhamiya û ev du sala xeberek nîne ne tiştek heye em gelek zehmet dikêşin gelek te'b û rezale min dibînin weka çilo ew rezalet û zehmet dikêşe em şik zehmet dikêşin ji ber Hevdîtin bi wî çênakin gelek bi zehmet e ji me re. Me dibanî hiqûqel însan û munezemata hiqûqel însan dikin. Me divê hevdîtin bi serok çêkin. Me ev du sala me nizanî çî rewşa wî heye, tenduristiya wî çilo ye, siheta wî çilo ye. Em nizanin tiştek ji wî me divê munezema hiqûqel însan bi wî re bin. Ji ber serok Apo bi milyara rêxistin kiriye û bi fikrê xwe. Û em nuha jinêt êzîdî ye û em zarot êzîdî ye bi fikrê serok Apo em li vê derê jiyanê dikin. Xwedê cerîmeya hev çend sal li zîndana ye. Fikrê serok Apo gelekê ji me re î durist e. Heger çaxê bi fikrê serok Apo ne nêv êzîdî ya bû em gelek zehmet weke jin nimidkêşa. Ne jin karî çe derekê. Ne jin karî bi heriyeta xwe biçe. Ê bi xwedê fikrê Serok Apo gelek ji me re qenc bû. Em xurt bû, em bi hêz bû, em bi gelek jiyaneke qenc dimeşînin. Yanî ji ber berê jin dîm li bin zilma mêr bû. Nuha jin karî jiyana xwe bimeşînin. Karî rabe li ber berê zarê dixwe li mala xwe ji ber fikrê Serok Apo. Me banî hemû cîhanê dikin, ê Ewropa, ê diwel el alem, ne Êzîdî bi tenê çend miletê li ber fikrê Serok Apo rabûye. Bi fikrê Serok rabin, li vî zindanê rabin, li van hevdîtîna wî rabin. Em jî weke dayikê Şingalê em banî van dewletê mafê mirova denê tê û van dewletê ê hiqûq însanê denê tê em banî wan dewleta dikin. Weke salê berî 2014 me vî muwacehiya serokatiya berdewam bê û azadbûna wî jî a nêzîng bê na dûr bê. Li çend dewletê li dinyayê himî, li Ewropa himî çalakî heyne û meş heyne û mihamî heyne û heta nikî muwacehê serokatî berdewam li ben. Heta nebû 2014 muwacehê wî berdewam bûn. Çona wî ya berdewam bû. Çend xelkê me Êzidî, miletê me Êzidî û miletê dost û xêrxwaz û însanê li azadiyê bigerihê. Çend wan serî rakir û wan li ber xwe da hukmê serokatî girantir dibê. Ji ve du sal in û heta niha çayê azad li Qendîl dîm şer û dîm balafir ser in e. Ê bi saîq û ê keşfê bê saîq berdewam bi ser çiyayê Şingalê ne, ser Mexmûr in, ser Başûrê Kurdistanê çiyayê azad in, ser Rojava ne. Ev heme bi rewşa serokatî ve girêdayî ye. Wextê ê hukmê ve ê me li vê derê giran bê, hukmê wî jî li wê derê giran e. Heke niha van dewletê ecnebî û van dewletê Ewropî heke ev teyare sekinan ban muwacehiya serokatî ew jî sivikit bû. Mihamiyê wê çovan bal, malbata wî yê çova bal, hevdîtinê wî berdewam bûn. Hukmê wî û hukmê me pêk ve girêdaye. Heta nebû 2014 berdewam malbata çobal hevdîtin hebûn. Heta kitaba ji bal tanîn. Piştî 2014 bi hawarayê zîdiya çiyayê Şingalê ve hat Tirkiye hukmê wî girantir kir. Weke niha çiyayê Qendîl azad bû ve balafira raserî me Şingal û Qendîl û Rojava sekinî ve çona ba wî jî çêdibû. Em hêviyê ji Xwedê dikin, em hêviyê ji dewleta nakin. Hinçkî me hêvî kire bê fêde. Hêviyê ji Xwedê dikin, Xwedê belaka Tirkiye bînê û zû nedereng serokatî azad bibê, azadiya wî a nêzîng bê na dûr bê û em hêviyê ji Xwedê dikin miletê me Êzidî jî bibê tifaqekê û bibê êk dest û pêk ve raven îşşellah bi izna Xwedê û Tawisî Melek ke vê heta sala 2024 ke Xwedê belaka Erdogan jî bînê, Xwedê wî jî zû bişkênê û em azadiya serokatî Xwedê dixwazin û mij mêrê behtinê dixwazin û em ji bi şer naxwazin, mij Xwedê dixwazin.